Prensîpê siyê ji nama Pawlosê duwê bo Tîmosaus amojgarî û dîvçûn. Pêtivî ye li ser serkirdên giyanî xwe berevpêş ve bibin jin û afret da bibine wefadarê bo zêdekirina zehmet û kêşana wan. Ev prensîpe girêdaye bi egerê Pawlos hinartî Tîmosausî bihêlît li Efesus. Berhingariya mezin li bersingî bû. Ev berhingariya çawa reftarê biket digel mamostayên direwîn? Ji ber vê egerê Pawlosî gotî il Tîmotewsa duwê beşê êk ayeta 13, Wan peyvên saxlem yên te ji min bihîstîn bi xwe bike nimûne û wê çendê bi rêka baweriyê û hejê kirinê ya met êkbûna li gel Mesîhî Îsayî de hey, bike wî tiştî çak yê bo te hatiye spardin bi harîkariya giyanî pîroz yêt me de akincî û biparêze. Ev e peyvên serekî ne di fêrbûna rast û bi rêkeka derbirînê jê bike. Wî tiştî çak yê bû te hatiye spardin bi harîkariya giyanê pîroz. Eger bizivirîne çavpêkeftina Mesîhî digel şagirdan berî xaçdanê bi demekê kurt. Tûşî dûdiliyê bibûn. Gota wan, Guh bide, ez diçim paşî dê zivir me li nik hewe, lê harîkarekî bo hewe firêkem. Piştgîriyê di giyanê rastiyê de. Lê harîkar giyanê pîroz, ew ê ku Bab dê bi navê min hinêrê. Ew dê hewe fêrî hemî tiştan ket û hemî tiştên min gotiye hewe, Ew dê înte bîra hewe. Ev çendel roja pênciyê hate bi cih înan. Bi rêkeka zor baş. Demê giyanê pîroz li Orşelîmê bi ser wan de hatiye xarê Pawlosî û tara fêrkirinê li ser pêşbîniya peymana kevin û berdewamiya fêrbûna rastiyê ewa Xwedê bi giyanê pîroz bo diyar kirî. Peyva Xwedê dibêjît berdewamiyê bidene fêrkirina hinartiyan. Wê tiştê çak yê bo te hatiye spardin bi harîkariya giyanê pîroz yê dem û akincî biparêze. Ev e fêrkirina hinartiyan e. Tiştê çak ew e ya Pawlos di namên xwe de ew ê bo me nivîsî derbarey rastiyê de. 13 nameyê peymana nî da. Demê bo Tîmotewsî gotî tiştê çak biparêze. Yê handet bo parastinê, çimku zor mamostayên direwîn hebûn rastiya fêrbûnê nedikirin û li dîv nediçûn. Pawlosî pesna karê Xwedê dikir ji bo bêt parastin û û bi rastiyê bo bigehîte xelkê û harîkariya wan bête kirin ku Îsayê Mesîh da bikin. Li destpêka beşê du dibêjît, Tu bi kerema Îsayê Mesîh bi hêz bikeve, da tiştên çak biparêzî û pêtivîye evê rastiyê fêr bikey. Û ew tiştê bi amadebûna gelek şahidan te ji min bihîstîn bi kesên dilsoz rast pêre, ku beşên hindekê dî jî fêr bikin. Pêtivîye li ser serkirdên giyanî jin û zelam yên wefadar amade bikin, bo pitir bizavê bikin di çiyanêt xwe de. Ji vê bizavê êk, berhingariya mamostayên dirawîn bikin ewên li dî fêrbûna raspardên diris nediçûn. Beşê duwê ji vê erkî eve ye. Du, Pêtivîye mamostayên dilsoz amade bikin di vî karî de em ji jiyana Tîmotewsî û peyvên Pawlsî fêr bibîn. Wana êkê ku em bişên li demê rîbirîbûnê wan kesan amojgarî bikin ewên ji derve heza Xwedê reftarê dikin. Pawlosê hinartî li vê re hewsengî diket. Wana diwê ev rêbaze dê yarmetiya hewlên me ketbû nehêlana fêrkirina diraw. Ji ber vê çendê Pawlos dibêje divêt em jin û zilamêt wefadar berhev bikeyn bo rîbirîbûna vê diyarda çewt. Li vê re çend rêkên pêdiraw tektîkî li ber çav keyn bo vedîtina jin û zilamêt rastgû da ku xizmeta kesan dî biket û Încîlê. pêşkêşî wan bikin. Êkî ji wan li dîv mirovên rastgo bigerîn, çunku yê rastgo bît li tiştê biçîk li yên zor jî dê yê rastgor bît. Li van mirovan bigerin. Li nik Xwedê tiştên biçîk nînin. Her kar bikeyn di çavêt wî de giring e. Demê em di çarçovê hesawî de kar dikeyn. Bila bizanîn mirov di gropên biçîk çawa bersivê didin. Yên rastgo di karên biçîk şiyan û hez hene karên mezin jî bikin ji bo xizmeta xwedawendî. Çawa mirov bersiva feedbackên erênî dikin, wan şiyan hene bersivdana karên sext jî hene. Bila evê prensîbê dubare bikeyn pir ku zor yê giring e ji lay xizmetkirinê pêtiviye serkirdêt giyanî şiyanên jin û zelamên wefadar pêş bêxin.